Şanı kiriye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu we selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin. Ser sera hatin, ser çavar hatin. Ehlen ve sehlen. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Van hevalê ku silav li me dana, ser çavara. Aleykum selam. Gelî temaşevana, bi xêr hatin, ser çavar hatin. Ev hevalê Midyat Mêrdîn bi ka suretî we tînî we zeytûnî bêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tînî ve zeytûn. Rabbê alemê dibê sond dixwim bi hejîra û bi zeytûn. Wa tûrî sînîn. Ez sond dixwim bi çiyayê Tûr û Sînayê. Wî çiyayê Sîna. Sîna ew çiyaka ku Hezretî Mûsa li wê dirê Xwe Teala pê re xeber daye û Tewrat daye dibûye. Wa hazel beledil emîn. Wa sond dixwim bi vî bajarê ewle. Yanî bajarê Mekkê. Heçî Mekke bajarekî ewle ye. Yanî wilo pîroziya wî, qedr û qîmetê wî heye. Wettînî wezzeytûn we tûrî sînîne we hazel beledil emîn leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Muheqeq me însan xuliqandiya di şekl û şemal û sûretê herî spehî û xweşik de. Summa radadnahu esfele safilîn. Payra em wî divegerênin berjêrê berjêra. Illellez yanî em wî ixtiyar dikin, em wî kal û pîr dikin yan jî di cehnemê de berjêrê berjêra dibê illellezîne amenû. Îlla yê ku îman anîbin we amîlû salîhatî û yê ku emelê salih kin. Mesela ewil îman û emelê salih. İlla lezîne amenû ve amîlû salîhatî felehum ecrun geyru memnûn. Ji wan re ucreteke bêqutbûn û bêminnetbûn heye. Fema yukezzîbuke ba'du biddîn. Piştî vaqa tiştana hê jî çi tişt dike ku tu roja qiyametê li virê diqulbênê ey kafiro. Eleysallahu bi ehkemîl hakimîn. Qey Allah Teala ji hemû kesê ku hukma dikin xweşiktir û spehîtir hukma nake. Yanî hukm hukmê Allah Teala ye. Hakimiyet hakimiyeta Xwedê ye. Yönetim yönetima Allah Teala ye. Ji hakimiyeta Xwedê pê bem hakimiyeta ti kesî dî qebûl nake. Înil hukmu illa lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ye. Êmo gelî temaşevana. Rabbê alemê bi eleysallahu bi ehkemil hakimîn. Mezil vê pirsekê ji me dike. Eleysallahu bi ehkemil hakimîn. Ma qey Xwedê Teala ji hemû kesê ku hukm dikin xweşiktir û spehîtir hukma nake? Bela îdî siwalekê dike em jî dibê bela wa ana ala zalike mineşşahidîn. Erê ya Rabbî tu ji hemû kesî xweşiktir tu hukma dike û em jî li ser vê yekê em şehdibûnê didin. Ah. Hevalê Îshaq û dibêjê ev hinek vexwarinin hene dibê enerjî evana bi rastî jî ti ewleyiya min wa nayê. Tê de alqol heye ji xwe ji bo alqolê heram em hû vexwîn. Fêmû alqol tê de heye ji xwe alqol heram a. Weley ka ew çi ye, çi tê de ye, çi maden tê de ye yanî xwe lê ewle nabim. Tiştekî zehf yanî pîs e xuya dikî. Yanî wilo min dîtiya wilo rengê wê pîs. Yanî wilo min destê hineka de dîtiya min rijandiya. Yanî ez nizanim hema mîza kera ez dibêjê paqijtir. Yani tiştekî pîs û fehş. Yani ya baş mo nexwe yani. Yani ji xwe alkol di nav de heye ji bo alkolê heram e. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Hevalê Amazon Parot Aleyküm selam. Îro papaxanê te min lê guhdarî kir maşallah papaxan te wî xweşik û spehî te wî eliman bi kelîma şehadetê. Erê wala. Hevalê Hesen aleyküm selam. Van me dere torê ma ser çavan hatin hemû tev da. Ya heqê ebda çi ye? Tu zulmê lê bikî, heqê wî jê bistênî, henekê xwe pê bikî, bêbextiya lê bikî, tu wî kêm bikî, çavekî biçûk tu lê mêzênî, virra li ser navê wî bikî, bêbextiya lê bikî. Evana yanî tiştekî guneh e yana. Erê. Kerem kam. Na tişt nabê kerem ka. Gelê temaşevana telefona min hatiye. Baş in canê we sax bin hûn çawan in hûn jî baş in. Belê hazê niha di canlı yayınê de ma. Ha na TikTokê de min çêkir, di Facebookê de min çêkir. Wala ha na TikTokê de canlı yayınê de ma. Û bi te re xeber didim. Bêje. Erê erê tu jê re bişêne çê dibê baş e. Ha dibê dibê. Ha mo fitrê xwe bişêne di bereke dî dê birayê xwe çê dibê. Belê. Xwedê ji te razî be ser çavar e. Ser çavar e. Ez ê niha TikTokê de mam. Ser çavar e. Hevalê Ercan divê beriya mêja esrê hê saetek maye min hûn mêja xwe nîvro bikê ma çêdibe çênabê. Çêdibe ya ji esrê re bimîne deh deqe jî 15 deqe jî tu mêja xwe nîvro bikê çêdibe. Lê belê mekruh e nehêle heta hingî. Nehêle wan deqê dawiyê. Elhamdülillah. Belê heta îmsakê dikarê bixwî vexwî. Ku azan hate xwendin xilas. Yani îmsak saeta wê hat timam yani tu hew karê bixwî vexwî. يرحمك الله يهدينا ويهديكم الله ويصلح بالنا وبالكم. Kebanî yanî ê ku xwarinê çê dike î bi rojî bê ku bezê li tama wê mêzênim ka xweya wê kêm e zêde ye şorek kelê ya xwarinê wilo hinekî bike devê xwe de lê nedaqulpênê di devê xwe de li tama wê mêzênê û bavê jê xira nabê rojî. Kebanî ha yê ku îşê wî ew bê. Lê yanî wexta ku wê kêlîkê zarok hebin ya mobakê zarokekî mobê ka hele lê mêzêne şorek kelê ya ku mimkun bê ku tu zanibê jê fêm nakî jî tu tu karê kontrol bikî. Hevalê Nurullah dibê ma 40 hezar dolarê mo hebê zikat çiqasî lê dikevê. Ji 40 hezarî tê hezarekî bidê. Ji 40 milyarî milyarek. Ji 40 hezarî hezarekî tê bidê. Yani serê serê çilî tê yekê bidê. Mesela 400 milyarê te hebê 400 milyarê te hebê her her 100 milyarê te du nîv du nîv du nîvetî dikê 10 milyar. Ha. Tê hesibê nika çiqa pere dike serê her milyarekê 25 milyon dike. Serê 40 milyarî milyarekê. Yani. Gayê temaşevan qusirê nemêzên telefon jî ji min re tên ez telefonê wa jî dimêzênim ka pirsê wa çi hene. Kerem ka. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Baş in canê û savê Xwedê ji we razî bê. Hûn jî baş rahat in inşallah. Kerem ka. Te got çawa? Ey. Erê. Na na ğusla ne hewce ya. Rojî xira dibê lê bi cenabet nabê. Ne dîse jî cenabetî çênabê. Yani insan bi wana ğuslê ne hewceyê bike. A rojiya xwe bigire çêtir e yanî got zemanê piştî fitarê heta zemanê paşîvê çê bike ji xwe îdî rojiya wê jî îdî xira nabê rojiya wê jî bila bigire. Na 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 nehewce serê xwe bişivê. Na na îcaba wê nake. Ya ana Eger piştî 15 roja heta 15 roja me bê adeta. Got ji 15 zêde kir ew ne adeta. Di bin 15 ra îstirahet kiribê û dîsa xwînê bibîne ew ne adeta. Gere mecbûr e 15 xwe timam kî. 15 roja mecbûr e îstirahetê bikî, ziwa bibî. Erê. Dema ser 15 bikeve bila bila rojiya xwe bigire û nimêja xwe bikî. Aa, got ser 15 ket bila rojiya xwe bigire. Ew awa ser 15 re xwîna nexweşiyê ya. Erê. Belê. Ser çavara nivîsa. Oğur bê. Deşte razı. Gelê temaşevana ev nexweş cana hinek diçine textor melhem kirin hena dibê fitîl navê wa. Bi vanaka însan bi cenabet nabê. Gelê temaşevana zehfê millet vê nizanin. Textor wan fitîla didine wan îdî pişt re diçin serê xwe dişon. Dibê wela bi em bi cenabet bûne. Nexêr cenabetî çênabê ha vê dirê dibê ku me zanibê. Erê gelê temaşevana. Ya me got tema di wê mêzênê ew kebaniya ku xwarinê çêdike li tema wê mêzêne. Bide ser zimanê xwe li tema wê mêzê ne ku daqulpênê bila ne daqulpênê. Mesela kepçîk ji ava wê xwarinê bila bike devê xwe de. Çikî mêzene wilo serê zimanê xwe lê mêzene ka şor e kele ya. Erê. A te dinanê xwe hilkê û xwîn bikeve qirka te de rojiya te xira dibê. Erê. Gelê temaşevana Peyxember aleyhissalatu vesselam dibê ê herî aqilmend kiya? İnsanê herî aqilmend ew ê ku teqwayiya Allah Teala bike. Teqwayî çi ye? Tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Ya insanê ku aqilmend bê ew ê ji Rabbê xwe re ji Xaliqê xwe re teslîm bibe. A bêaqilê ehmeqê ehmeqa kî ya? Ew ê zalimê kafirê gunehkar. Ya ma ji wî zalimtir ma kî heye? Ya hê Rabbê xwe nas nake. Xwe Teala aqil daye, kîtab şandiye, pêxember şandiye û hê jî Xaliqê xwe nas nekiriye û îtaat û teslîmiyetê jê re nake. Ê ma ji wî pîstir, ehmeqtir, bêaqiltir ma kî heye? Rastî çi ye rastî? Rastî ew e ku tu yekî bi emanet bî, ewle bî, xayîntiyê nekî. Xayîntî jî vir e. Bêmû. Ya fitra 25 milyon em ho bidê. Kerem kinê ku kamerayê dişênin bila fermo kerem kin kamerayê ji me re bişênin. Kerem kinê ku kamerayê dişênin bila werin. Lûgî Lûgî Yilmaz kerem kin kî ji we tên? Merhaba Hocam merhaba. Merhaba serçavane ve sahlen. Hoca çavayı. Çavayı. Kerem kam. Ez Kızıl Tepel tedgerim. Serçavane ahlen ve sahlen. Hoca ez rojiye digirim ez dimê nakim. Evet tamam. Tê cezayê tê cezayên mêja xwe kişênî. Tu li mêj nakê gunhên mêjê stû te de ya. Hinek dibe dibên dibên rojiya te qebûl nabe. Ya rojî qebûl dibe. Lê tu li mêj nakê ew ceza stû te de ye. Dê îdî Xwedê bixwaze wê te efû kê roja qiyametê bixwaze jî wê cezayê wê li mêjê bidê te. Îdî ew Xwedê qerarê bidê. Hey tu gunehkar dibê. Gava tu li mêj nakê hey tu gunehkar dibê. Tî gunehkar î. Belê Seyda. Tu li hember Rabbê xwe guneh dikê. Dê îdî roja qiyametê Xwedê bi keyfa xwe ye. Ya wê te efû kê ya wê ceza bidê te. Tu îdî bê çiqas ceza da te îdî ew Xwedê zanê. Gunhê wê pir ya na xoce? Ya ew îdî Xwedê zanê em nizanin. Ya pir bê çi ye û hindik bê çi ye? Qey qeweta te ji hindikbûnê re dikeve? Qeweta me bi agirê cehenemê bi saniyekî ji agirê cehenemê nake. Hema bila hind. Ev ne weke cezayê trafîqê got bê wela hinek cezayê giran heye 10 milyon, 20 milyon û 2 milyar, 3 milyar. Ma ka hindika an zehf a. Cezayê cehenemê hindik û zehf nîne. Qeweta me bi bi hindikî jî nakeve, qeweta me bi zehf jî nakeve. Mere di rojiyê de xêra bike, xêra wê pir e ya na xoce? Xêra wê hê zehtir e. Mo her tim xêra bike lê îdî di Remezanê de xêr îdî zêdetir e. Xêra wê zêdetir e. Ya zaten em her tim xêra dikin Seyda. Baş e, çi qat bike baş e. Xoce tu nehat cuma ha, te got zê wir cuma tu nehat. Min negotiye lehzê werim, min soz nedaya, min got heke nesîb û qismet çêbû ez hatim. Nesîbe yanî. Belkî ez werim belkî newim yanî. Ez ê Mêrdînê me ereba min tune de heke nesîb carekê berê min kete wa dera em ê hevdû bînin înşallah. İnşallah Seyda inşallah. Ê ne ê me jî îşê me dest pê dike ha. İşê te çi ya? Em bîçercî ne. Baş e baş e qenc e. Baş e. Ja mere piyasêr mere piyasêr ber hev biherimîne gunehê wê çi xwayî Seyda? Wala zaf guneh mezena. Ez te re bêjim ez ê vê kitaba xwe ez ê bifiroşim. Belê Seyda. Na ez ê vê telefonê ez ê firoşim. Belê. Tu dibê ma ez ê vê telefonê firoşim heta. He. Ez tu dibê ma çiqas ez dibê milyarekî. Telefon Belê Seyda. milyarekî. He. Yek li wir dibakê ta yek li wir dibakê te dibê neçe neçe telefona wî nekira dibê were ez ê dime te bi hefsedî. Rast. Kitaba li ber me xira kir. Yan jî min û te me lev kiriye bi milyarekê. Yek dibakê min dibê nefiroşe Yilmaz. Dibê were bifiroşe min ez ê bi yek û nîvê ji te kirim. Gaye li ber me xira kê. Mesela bi di şikil Ya xira hinek kirin çê dibê. Bi di şikil. hinek bîçercî hene mesela ez bi ez bi 200 dişixulim ew dibê na ez ê bi 150 bişixulim. Ya îna Seyda çû. Ew deqene îş li ber ya go bakê wî bêwera zê arzantir bihatir Şebeke çima çû Ew guneha. Ya wî yek heye bi 150 çêdike bi 200 çêdike. Weke te tu çê bazarê. Hinek teplacî dibê wene kêlwa sêva wene pênca wene pênca hinek dibê wene çar û nîva hinek dibê wene bi siya. Ya her kesekî bi şiklekî malê xwe difiroşê. Lê wate ku mo li ber hev xirakê ha ev guneha ha. Ha. Ê îsqata miriya bi bi çi xwaz genim çê dibe? Müsaade bika. Ana tew yekî we lev kir. Tu xwediyê bîçerê û ez jî xwediyê erdim. Ez bê wera erdê min çêka donim min çiqasî tu dibê bi 150. Tamam. He. Yekî bîçercikî dît ji min re dibêje dibê heyra nebake Yilmaz dibê were ez ê ji te re bi sedî çêkim. Mesela min û te me lev kiribûn min û te me lev kir. Ew bakê min bîçerciyekî dît bakê min dibê neça. Dibê ya Yilmaz wî qebûl nekan wera bake min ez ê bi sedî ji te re çêkim. Ew ya ev ya harama guneha. Ha got min û te Ew ya ne münafık xoce. Belê ev guneha guneh. Erê. Ja em Seyda ez pirsek din jî bikim em te zêde aciz nekin. Erê baş e. Em mere mere diçi dere sûkê. Û van qîzana xwe rê dihejînin mere li wan nere eyb ya ne guney ya ne guney. Guneha. Wekî ku mezina mezina tu dibêm hol wat mêzênê newlo. Ha. Belê xoce. Naxwe li wê dirê mo aqilekî naxwe em wekî ku em li wat mêzênin naxwe mo îbret bigirê ji vê. Naxwe em jî keça xwe wilo rût dernexine derve. Hinek jî wê li keça me mêzênin. Em jî jina xwe rût dernexine derve. Wekî ku em ê li wan mêzênin ha mezina mo dimêzênê newlo. Ê naxwe em jî keça xwe xweha xwe jina xwe em wilo rût derxin Hinek jî wê li keça me mêzênin. Divê guna xwe molo molo nekê. Tamam. Ê xoce yani ji rojiyê re tu çîka wê heye? Ya xêra rojiya te kêm dibê. Rojiya te xira nabe lê xêra wê kêm dibê. Ê xoce wextê me her çarşiyê girim ez li hewa binere. Na li hewa nemêzêne. Ha. Yani yani. Li hewa jî nemêzêne, li wa jî nemêzêne. Ê de baş hevalê Yilmaz Bayek li min gerê bi telefonê. Tamam xoce. Ser çavan hatî ehlen we sehlen. Ê bara te min xweş. Ser çavan ehlen we sehlen. Ser çavan ehlen we sehlen. Kerem kan. Belê ser çavan. Ya ferq nake Şafii bê, Henîfî bê, Malikî bê, Henbelî bê kî çi çilo bê karê genim jî bidê, karê pera jî bidê yanî welew tu Şafii jî bê pera bida. Tu pera bidê, tu genim bidê, tu birinc bidê. Çê dibê? Baş bê ew. Hocam selamu aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Tu çay hoca? Ser çavar ehlen ve sehlen. Dibin te reşa te baş inşallah. Baş im, hûn jî baş in, rehet in înşallah. Xwedê pêxember ji te razî mala te ava. Xoce Ya pirsek te min ji jî. te heye. Kerem ka. Ez mîsal bidim, mesela ez û tu hevalê hev in. Belê. Bi sala, bi deh sala, bi 20 sala em hevalê hev in. Û tu dûra min re xanîtiyê dike. Tu perê min dixwe, tu mal û milkê min dixwe, tu derewa li min dike. Belê. Û tu min perîşan dike. Ava mesela ji di Quranê Kerîm de em bê çawa tefsîra wê heye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje nîşanê munafiqa dibê nîşanê munafiqa sisê ne. Alamet û nîşanê munafiqî alamet û nîşanê munafiqî sisê ne. Wexta ku xeber didê derewa dike. Wexta ku miho lê ewle dibê mesela tu lê ewle bûyî te got dostê min e, hevalê min e, birayê min e tu lê ewle bûyî û xayintiyê bikê. Wexta ku sozek da li soza xwe biqulibê, ehd û peymana xwe soza xwe bişkênê, ev elemetê munafiqî ye. Êya mezena 20 sala dostê te ya. Erê. 20 sala hûn bi hev re hevaltiyê dikin. Tu lê ewle bûyî. Tu lê ewle dibê mal û milkê xwe, sirrê xwe, tu sirrê xwe jê re dibêjê, tu Malê xwe heyanê welhasil tu teslîm dikê û êdî radibê dabikê li te pişt te dikolê, pêşiya te dikolê dabikê ev ya xayintî ya gunehekî mezin e yanî. Elemetê munafiqtiyê ya gunehekî zeh mezin e. Divê ku mewlo neke yanî. Mala te va min got viya ji te pirs kim boy viya yanê gore ya jî elhamdulillah em jî Müslüman in gore viya Dermanê mezin dua ne ji boy me dibên. Dermanê herî mezin dua ye. Boy vî vî tiştî merî çi duayê bikin? Ya wana zanê mo çi dua bikin mo ya Rabbî hafza min bike şerrê xayîna, hafza min bike şerrê zalima, hafza min bike şerrê hesûda ê ku hasid bê hesedê bike. Yani mo ji xwe re dua bike ya Rabbî Li dinyayê jî û li axiretê jî ya bi xêr kîjan e wê bike nesîb ji min re û heqê min ji wa re nehêla. Ha be yanî mo ji xwe re dua bike bê çi çi ji nava min ho werê min ho wê pêşe. Xwedê destê te maç dikin ji me re duacî be. Estağfurullah Xwedê ji te razî bê. Estağfurullah. Emrek te xizmetek te ji ber heye. Na estağfurullah Xwedê ji te razî bê ji me re dua bike. Mala te be Xwedê ji te razî bê ser çavan hatî. Xwedê alîkariyê te bê Xwedê sebrê bidê te Xwedê alîkar bê inşallah. Amîn Xwedê pêxember ji te razî mala te ava. Xwedê Teala alîkariyê te bê Xwedê ji te razî bê. Ser çavê min. Belê gelê temaşevana. Yani ev birayê me jî Xwedê Teala alîkariyê wî bê xuya bû got Derbeke mezin lê hatiye kirin, kezeba wî şewitiye. Li heval nexwe ewle bûye. Emîntî û bi çavê ewlebûnê li wan mêzandiya lê belê mixabin xayintî pê re kirina daye kezeba wî Xwedê Teala alîkarî bê. Ew heqê wî hey winda nabe. Li ba Xwedê Teala jê re hilandiya. Heta wê Xwedê Teala bixwaze wê dinyayê jî bidê de lê li axiretê înşallah hilandiya. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê xwe muhafaza bikin ji bêdeiyê mezlûma. Yani însanekî mezlûm bê te zulm û neheqî lê kiribê û ew jî nifira li te bike bêdeiya li te bike wê Xwedê qebûl ke di navbera wî û Xwedê de perde tune ev yek. Û dua jî bike bê Dua jî qebûl dibin. Haydî lomanê însanê mezlûm û bindest mo hêviya dua ji wa bike mo bê ji me re dua bikin. Duayê wa yê qenc înşallah wê li mo qulibin. Xuyayê go ev birayê me yê go niha hatî ev birayê me xuyayê go derb ji teref dost û hevalê wî ve derb lê hatiye xistin. Deydi xwe tane alîkariyê be înşallah. Heval kerem ke were weşana zindî heval. Taqîpçiyê te hevalê Muhammed Yildiz taqîpçiyê te hezar tune bê tu nikarî werê. Taqîpçiyê te ne hezar in. Ya gelî va me de dibê yekî li mêj nekê rojî negirê ma mo fitre û zikatê xwe diyê de belê dikarê bidiyê de fitre û zikat lê diçin. Lê belê ya baş ew e. Heger ereqvexwar bê, qumarbaz bê min hûn nedîda. Wate got zanibê wê harê bidê bi eraqê, bidê bi qumarê min hûn nedîda. Lê got eraq û qumara wî tune bê, yanî tu zanibê wê li xwe û zarokê xwe mesref kê welew li mêj û rojî negirê jî çê dibe yanî lewra misliman e yanî lê ê mislimana diçê. Çiqa gunehkar jî bê lê diçê. Lê ê got ne misliman bê li wan naçê yanî. Û gelî va moderatora bila xêra we bê. Hema hemû kesî bêdeng nekin. Milet zaf gazina dikê dibê hema em tiştekî dibêjin û me bêdeng dikin. Dengê wa negirin gelî moderatora. Hêvî lavayê ji we dikim. Kî dixwazê were weşana zindî bila werê. Belê mo karê bidê birayê xwe fitra xwe. Dibê pîreka bi hemle ez rojî dibê ez rojî nagirim ez ê kefaretê xwe bidim pera bidim. Ya ji xwe tê pera bidê lê tê qeza jî bikê. Pîreka bi hemle pîreka ku şîr bidê zaroka xwe karin rojî negirin. Piştre wê çikin wê qeza jî kin wê kefaretê xwe jî bidin. Ne got bê wela me kefaret bidin wî dî em qeza nakin. No wilo çê nabê. Tişt nabe yanî. Mesela henekê xwe min dikin, tişt nabe bila henekê xwe min bikin. Lê wilo xeberine fehş hene, ewana te dî keçik jî pîrek jî li me guhdarî dikin. Yanî ji bo wa ew xeberê ew xeberê fehş, pîs, çepel. Ha vana ê wayê wilo mû dengê wa bigirê. Lê got normal mesela ji min dibê mala tu ne malayî. Mala çi îşê te li vir heye? Mala yanî wilo tişna ser şexsê me bêjin. Yanî wayê wilo hema heta karim la bêjin. Dengê wa qut nekin. Lê got bû çepelî fehşatî got eydî eyb e ji bo ku pîrek li me temaşe dikin ji bo wa pîreka Min wa bêdeng bike. Erê. Baş im, sev baş im, baş dikim gelî temaşevana. Mesela vî hevalê me birayê me yê gunha hate weşana zindî behsa dostanî û xayintiyê wa kir got dostê min hov xayintiyê min hov bikin ma çawa ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê tişta ku ewil ji nav insana ew ê rabê çi ye? Emanet. Kes li emanetê xwe nabê xwedî, xayintiyê dikê. Li dostê xwe, li hevalê xwe xayintiyê dikin. Yanî emanet ji nav insana radibê. Aha. Tişta dawî got bimênê li mêj dimênê û gelek li mêjker hene jî yanî li mêj dikin ê weke li mêja wan bêtehm e. Ji wext derbas dikin li mêjeka weke bêvîtamîn. Li mêjeke ku vîtamîn tê de tune. Weka mesela xwarineka sêveke ku li vir mabê ev heyveke du heyve ev dî sê heyvin ev sêva ha ji darê kirine û li wê dirê ya û dî vîtamîna wê fûrî çiwa vîtamîn tê de nemaye. Pêxember aleyhissalatu vesselam Dibê tişta ku ez zanim heger we jî zanîbana hûn ê hindik bikenin û hûn ê zehf giriya bana. Tişta ku ez zanim ku we jî zanibûne pêxember dibêje aleyhi selatu weselam. Dibê tişta ku ez zanim ku we jî zanibûne hûn ê hindikî bikeniyana û hûn ê zehf bigiriyana. Wê munafiqtî di nav millet de bela bibe. û wê ewleyî û emanetî ji nav wan rabe û kes nema şefqetê û merhemetê lev dike, însanê rast bê wê bi çavê xayintiyê lê mêzênin û însanê ney rast bê wê bi çavê rastiyê lê mêzênin. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam got wê fitne ne wilo çêbin weke tarîtiya şevê. Fitne û fesadî û bela ne wilo wê çêbin weke tarîtiya şevê wê bela musîbet çêbin. Ser çavar hatî hevalê Muhammed Emîn Duman ser çavar hatî ehlen we sehlen Xwedê ji te razî bê. Hevalê Xerîb dê ma tu ne birayê Mala Hesenî belê ez birayê Mala Hesen im. Mala Hesen birayê min î mezin e. Êdî gelo em çawa hevdu nas dikin tu wî nas dikê belê hevalê Xerîb. Emîno dibêje ez zarok bûm min tirh û hejîrê mizgeftê xwarine ma guneha an no ya tu zarok bûyî tu ji nabê ji te re ne gune malê camiyê te xwaribû ji zaroka re tu ji nabê. Ne ji mezina re bikêr nayê. Yani go guneh bê divê go ji dê bavê te re wê guneh bê. Ji te re guneh nîna dê bavê te divê go ji te re gotane neçe. Heke bi zanibin û çavê xwe girtibin guneh ji wan re ye. Ya li ser zaroka guneh tune ya. Ser zaroka guneh tune ya. Lê belê mo nebe îdî wala zaroka guneh nîne naxwe bila neqenciyê bike bila guneha bike û bila diziyê bike nexêr wilo çênabe. Ya divê ku min rojiya xwe bixwe ma cezayê wê çi ye? Ya ceza heye lê îdî çiqa ceza ye ez nizanim ew Xwedê zanê. Ew ceza ye, ew guneh e. Divê navbera jin û mêr nexweş e kama nivişta çêka. Mo nivişta çêkê çawa ye? Ya xwezî bi nivişta navbera jin û mêr çêbûbana ji wê re hetir tiştek nîne. A bi nivişta avê safî nabe. Ku zilam û mêr, jin û mêr weke Îslamê, weke ku Xwedê û Pêxember gotiye hereket bikin, wê huzûr navbera wan de çêbê. Wextê ku wilo hereket nekin huzûr çênabe û xilas. Ser çavan hevalê xerîb ehlen we sehlen va tu min nas dikê me hevdû te em nas kirîn. Hevalê Şemsiddîn. Kîjan Şemseddîn? Şemseddînê li Kalikê belê belê ser çava. Belê birayê Şemseddîn tamam. Hevalê Nasreddîn. Hevalê Nasreddîn ser çava ehlen ve sehlen. Kerem kin ê got wene weşana zindî bila fermo kerem kin wene weşanê. Belê bi nivîşta çênabe ew nivîştê wilo guneh in. Ez ê çim nivîştekê çêkim bila navbera me xweş bê nexêr. Wa nivîşta navbera jin û mêr çênabê. Tamam hevalê Şemseddîn ser çavan ehlen wesehlen. Hevalê Şemseddîn ser çavan. Divê mo Qur'anê bixwênê û piştre îdî ji bîra bikê û nexwênê çawa ye. Ya ne guneha lê tu ji wê xêrê mehrûm mayî. Îdî tu ji wê xêrê qut bûyî. Belê hevalê Bîlal Bitcoin heram e guneha xwe jê dûr bikin. Ew serê ewil wa xweş dikin lê belê pişt re hemû xapandin e. Hevalê Şems Nisreddîn Hevalê Nisreddîn taqîpçiyê te hezar tun in. Bawer nakim tu karibî werî. Taqîpçiyê te nebû bine hezar tu nikarî werî. Deka xwe biceribêne jî canlı yayınê tu karê vekî. Tu nikarî canlı yayınê vekî. Ya te nivîş çêkiriye wê nivîştê bişewtêne babêje û xilas yanî. Erê. Wê nivîştê bişewtêne îmha bike babêje. Feyda wê nîna. Ya hûn ê çilo canlı yayına xwe vekin ji vir derkevin. Got hûn ji vir derketin we canlı yayına xwe vekir wî dî li wê dirê hûn ê ji min re şênin. Hema çawa azan hate xwendin dev ji xwarin û vexwarinê berdin. Belê. Wa Eyşe Gulê. Eyşe Gul were. Em tu şopandî, şopandin. Divê em nikarim te bişopênim. Tamam. Tu fitra xwe karê bidê birayê xwe. Ayşegül Xanım. Kerem ka canı yayına xwe veka. Ya neke nav avê de wê nivîştê bişewtêne bavêje dev ji avê mavê berda. Rabbê alemê suretê Alî Îmran ayeta 102 de dibe ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê îttequllaha heqe tuqatîhî teqwayiya Allah bikin bê heqê teqwayiyê çi ye û wê bikin. Ve la temûtunne îlla ve entum muslîmûn nemirin îlla li ser îslamê bimirin. Bila mirina we li ser îslamê bê. Erê. Na tişnavê min wa bişewteyê ne guneha. Ya tamam. Ka bila ew sal werê, bila ev pere ji piyaseyê rabin. Got êdî perekê dî kete piyaseyê dî damê li wê gorê êdî em ê tiştekî em ê bêjin. Niha halê hazir ne caiz e. Ka heta bila ew zeman were êdî hingî wê were fehmkirin ka êdî em ê çawa bikin. Ji diya me Aîşe dipirsin, dibê ey dayîka bawermenda, wexta ku pêxember li cem te bû, zehf kîjan digot? Diya me Aîşe dibê duayê wî ya zehf digot ya muqellîbel qulûb sebbit qelbî ala dînîka. Ey ew Xwedayê ku qelba diqulibênê, diguherênê, qelbê min li ser dînê xwe sabit bike. Hevalê Tahîr ew mesela got dipirsê sê sualê ku Yehûdiya ji pêxemberê xwe kirina ez nizanim niha nayê bîra min. Ka te hinekî te tişt min gotane de qene hatane bîra min. Ka tu behsa çi dikê? Ez nizanim yanî heya min ji wê tune yanî bêne bîra min. Alê hevalê Serkan di berîka te de pere hebin çi pere dibê bila bibê li mêj dibê çima nabê yanî. Ew kaxez paqij yanî. Yanî me ne çi ji wa fotoğrafê li serê ye yanî çi fotoğraf dibê bine. Di qebrê de suala qebrê çi ya? Ê bi ma Rabbê te kî ya, pêxemberê te kî ya, kîtaba te çi ye, dînê te çi ya? Ê va suala ji te kim. Nem bila be yanî li ser wa pera çi heykel hebê, çi fotoğraf hebê tevlî wa li mêj çê dibê yanî. Ha tamam. Hate bîra min. Yehudiya maluma van ehlul kitaba haya wa hebû ji mesela Zulqerneyn, ji mesela Eshabul Kehf, ji mesela ruh haya wa ji xwe teala di Tewrata wa de di Încîla wa de behsa wê kiribû nîş êdî nîşanek ji nîşanê pêxember ew bû êdî got ka bê çin wî ceribênin em ê vê ka ji me re behsa Eshabul Kehf bika behsa Zulqerneyn bika behsa ruh ji me re bika. Êdî got ez ê siba cewaba we dim. Got ez ê siba cewaba we dim. Yanî pêxember li benda wehyê bû bila wehy jê re werê. Malûma pêxember nizanîbû heta Quran jê re newê nizanî. Êdî wehy bi derengî ket. Xwe Teala ayet jê re şiyand, got nebe ez ê siba filan tiştî bikim, îlla en yeşa Allah. Ancak Xwedê bixwaze. Heta Xwedê nexwaze çê nabe. Erê dî niha berferehî ne li bîra min e ancak îda li tefsîrê li wê ayetê mêzênim li tefsîra dûvdirêj wî de ez karim bibêjim niha ez nizanim yanî. Ama li ta Esselamu Aleyküm. Wala min got bila ez ê WhatsApp înternetê vekim min got deqena kontrolê te neçin. Baş e can sabê hûn çawan? Ê tema şevan el qusurê nemêzin telefoneke min heye yanî xelk camêr pirsê dikin ez pirsa wî cewab didim. Belê kerem ka. Estağfurullah, estağfurullah, Xwedê ji te razî be, estağfurullah. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be. Fark nake kurmancî xwe berda kurmanciya te baş e ez jê fam dikim. Kerem ka. Anê. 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 Vêga ser xêrê bê xewna te ser xêrê bê. Xwedara bi xêr bigerênê. Ev serê hinek sûretê Qur'anê hinek sûretine Qur'anê hene bi wê elîf lam mîm ha mîm eyn sîn qaf bi wan herfa dest pê dikin. Ev destpêka hinek sûret naye. Hinek sûretê Qur'anê hene bi van herfa dest pê dikin. Yanî ev in lê êdî mana xewnê yek bi yek ka êdî tê çi manayê netîce çi yî ez wê dirê ez ji mana xewna fehm nakim. Hey xêr e înşallah. Lewra yanî dîtina bi vî şiklî behsa Qur'anê kelîmena Qur'anê bi te dane gotin û te ezbere kiriye û di bîra te de maye heta tu ji xew jî şiyar bûye. Ev heye elemetê xêrê lê êdî manaya wê ez nizanim. Maluma tabîra xewna jî ew jî ilmekî bi serê xwe ye weke Hezretî Yûsif te dî xewn tabîr dikirin. Îdî ev jî ilmekî bi serê xwe ye. Hayde ez wî ilmî nizanim. Kerem bike. Ha, ew hesabê ebced, ew jê dibe hesabê ebced, Xwedê îdî ez ez ji hesabê ebced fêm nakim. Xwedê ez nizanim êdî. Xwedê ez ji hesabê ebced ez fehm nakim. Wallah ez jê fehm nakim. Yanî yanî tu tefteş bikê tu bipirsê tê tê bielmê. Yanî min ji xwe re nekiriye îş ez wê nizanim yanî ev ilmê ebced hesabê ebced ew jî ilmek e. Min ew ilm min nexwend yanî ez ev zemanê xwe li wî derbas nakim yanî. Estağfurullah Xwedê ji te razî be. Kîjan kîjan mala Ehmedî? Ew mala Elî ye ne mala Ehmed e mala Elî. Wallah telefona wî min re nîne. Telefona wî ancak tu li ser sayfa wî, li Facebooka wî wana, tu di Facebooka wî de, di TikToka wî de, tu xwe bigihînî de TikToka wî heye, Facebooka wî heye. Tu xwe li ser înternetê wa karê, di Facebookê wa de, di YouTubeê de, tu karê xwe bigihînî wî. Ser xeyrê bine inşallah xwe ne daxweş e lê îdî mana wê çi ye em nizanin. Belê belê. Te Kur'an xwendiya? Erê erê. Belê baş e xwenca. Wala baş in canê disavê xwe deşta wala ez ê niha canlı yayınê dikim TikTokê de canlı yayınê dikim. No no ez TikTokê de ma. Ez niha TikTokê canlı yayınê dikim. Ez canlı yayınê jî dikim û bi te re jî xeber didim. Te li ku dirê guhdarî kir? Te di Facebookê de yan di YouTubeê de? Ana kanala min YouTubeê jî heye û di Facebookê de jî heye Mela Abdullah Kurdî Xelîl e. Belê. Evet nasip û qismet Xwedê ji te razî. Xwedê ji te razî. Na. Her her tiştê bi xêr be inşallah. Her De baş e Xwedê rehetiyê bide ser çavan û xir bê. Xwedê ji te razî tu jî dua bike ser çavan e. Xwedê ji te razî bê. Xwedê alîkarî te bê tu jî me re dua bike. Oxir bê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Belê gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. Belê ez eslê xwe ji Xelîla me gelî temaşevanê gundê Xelîla gundê Kerboranê. Ya gava nexweşiya giran bê, nexweşiya şekira giran bê, bila rojî negirê. Kerem kam. Merhaba ser çavanê wesane. Ser çavar ehlen ve sehlen. Ha, ser çavara ehlen ve sehlen. Ser çavara ehlen ve sehlen. Ê te jî. Xwedê ji te razî bê, rehma Xwedê dê bavê te. De Xwedê Teala hafizê wî bê, Xwedê Teala wî salih bike, wî bistirêne inşallah. Belê. Xwedê Teala xêra te qebûl ke. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ê ku xwedîtiyê li yetîma bike, heskê yetîmê wa bin, heskê xerîba bin. Gotiye ez û ew di cenetê de ha halûne. Her du teliyê xwe pevek kirina, ez û ew di cenetê de wilo nêzîkî hev in. Xwedê xêra te qebûl ke. Baş e. Zaf xêreke mezin e. Ê te jî. Ew xêra wa yetîma bû, xêra wa yetîma. He, Xweda re salih ke inşallah. Xwedê rehma xwe lê ke. Xwedê ji te razî bî. Wala baş e Xwedê ji te razî bî. Tu jî ji me re dua bike ser çavan e. Baş e. Yani textora ji te re gotiye rojî negire jî tu digirê newlo. Aferin. Me va tu karê bigirê. Ê ne hinek hene asip û saxlemî jî rojî nagirin. Wa va te extiyarî û ta nexweşî va tu digirê. Yani ê nexweş karê rojî negirê. Lê va dîsa tu digirê yanî. A min bihîstiyam. Ser çavan re ehlen û sehlen. Belê belê. Belê. Belê belê. Na Xwedê ji te razî be ji me re dua bike. Aleyküm selam ser çavan aleyküm selam Xwedê alîkarê be Xwedê wî saleh bike. Xwedê muhafaze bike. Ê te jî Xwedê ji te razî be. Ser çavan oxir be ehlen selam. Ser çavan ehlen selam. Xwedê ji te razî be. Gelê temaşevana yani ez van insana nas nakim ama li min digerin pirsê wa hene. Êdî got niha ez nevekim hemû dikevine ser hev. Cana deh 15 heft dikevine ser hev. Êdî ez nagihim li wa bigerim. Heta yekê digerim duwe dî Li min digerin. Êdî were hasilî kelam wilo çê dibe li qusûrê nebêzênin yanî. Hevalê Tahir rast a ez naxwazim ku hema hemû kesî bêdeng bikin. Yanî bila yanî kî çi dibêje bila bêje. Ya mo Avalê Vega Vega Têlî pêlekê te xuya nedikir. Pêşina te nedihat. Te di weşana zindî de qet te xuya nedikir. Mecbûrî dî me hineke dî anîn. Wextê ku kî welê em ê wa bikin malûm e ê ku ne bê wê kêlîkê ne hazir bê em ê hineke dî. Erê. Ya hevalê Tahir tişnavê ya hevalê Tahir. Ya faiz haram e tamam. Piştî gote faiz standiya tu wa pera tê çi yekê mecbûr tu feqîra belakê. Tu wa pera bi şewtênê çênabê û tu dîsa li banqê vegerênê qet ji xwe çênabê. Ê naxwe çi bika? Tê bidê camiyê û bide feqîra tu mecbûrî wî perî bidî. Ya bo mezela mesrefê lê nekê. Ya diçê milyarekê du milyara tê mesrefê lê kê ji bo çi?